Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê musulmana dibe zamanekî melakek gundekî bû, medresa wî hebû, feqihê wî hebûn. Dibe axayê gund ji bo ku ne dîndar bû, ji wî melayî ji wa feqiha aciz bû. Daîma seba wa dikir, ema ji bo ku gundî desteka wa bi mela re bû, hij feqiha dikirin, hij medresê dikirin, axê jî dey nedikir. Dibe rojekê axa û çend zilamê xwe di ber camiyê re derbas bûn, meyzan gova mela dersê dide öğrenciya. Derketiye baxçê medresê, kêrikek destê wî de ya, dibêje feqiha dibe wextê ku hûn çûne lawaboyê, hûn çûne tuwaletê, dibe bere kêrika we bi we re bê û bê kêrika xwe wilo erdê bixepêrin, erdê nerm bikin, bi wî şiklî destmêja xwe yî biçûçik bikin. Yoksa wextê erd hişk bê, wê peşk li we kevin, wê necaset li we kevê, wê destmêja we de, dilmêja we de siqintî wê çêbê. Çima? Çunku wê cilê we necis bin. Ê berê malûm e weke vêga lawabo tune bûn, tuwalet tune bûn, xelkê di axura de ya mesela di koşekê de li ser erdê destmêja xwe dişkandin. Dibe axa gote ê dora xwe got meyzênin. Mela behsa tuwaletê dike, behsa vî tiştî dike, ka dîn anlatmış nake, behsa dîn nake, behsa İslamê nake, ka ev çi ders e? Henekê xwe bi kir, dibe piştre axa hate malê, got nabe jina axa û xulamekî axê dil ketine hevdî de. Pîlana çê dikin dibe em ê axa kujin, wî çaxî ji xwe mal ji min re mênê zarokê min nînin, tu jî ez ê tu xulamê min î, ez ê te li xwe mar kim, tê bê axayê vî gundî. Wêje dibe pîlanek çê kirin, gola en ciyê musaîd wextê ku axa here tuwaletê, li wê derê ez ê î bixime serê wî de jorê ve û tu jî ji paş ve bikişêne, wî bixenqêne, em ê bi wî şiklî wî kujin. Wêje dibe pîlana xwe çê kirin, ew we'za melê di eqlê axê de ma. Dibe axa jî wextê çû tuwaletê, raşte kêrikekê û çûl û erd xepart, wilo bi erdê lîst lîst, di wê kêlîkê de meyzan ku werîsek kete serê wî de. Werîs kete stûyê wî de, û ji paş ve jî yekî kişand. Ê malûm e werîs ji bo golê ji deha, dibe axê nema zanîbû çi bike, hema bi wê kêrikê ew îp bi zorakî jê kir û ji wê tuzaxê, ji wê pîlanê xilas bû. Bije dibe axa got wela mezê we'za melê bû sebebê xilasiya min. Dibe pey neket, nego ka kîm kuştiye, kê min halo li min kiriye, dibe dîrek berê xwe da camiyê, çû camiyê ba mela. Got seyda ez dixwazim bime feqihê te, ez dersê li ba te bixwînim. Got axayê min, got tu neyê dersê bixwînê, yaşê te derbas bûye. Got ancak tu were camiyê ji xwe re zikr û îbadet bike, ev îş ne îşê te ye, te ehlê dunyayê tu nikarê bixwînê. Dibe axê israr kir got wellahî ez ê xwînim, yanî ez ji vî dêrî naçim. Ê got madem kî tu wilo ciddî, tu rast î, ez ê te îmtîhan kim. Got tu kêr bênê, ez ê derzê dime te. Dibe got tamam, got here qesabekî sê kezeba bêne, ber ew kezeb lev nekevin. Yani her sêka tê ra jiyê de û gerek ew kezeb jî lev nekevin. Te dî kezeb wextê ku tu boriyayê digirê, dirêj dibe mesele tu wextê tu birê de herê, ew kezeb çi dikin, dileqin. Ji dibe axê got tamam, dibe çû ba qesabekî got ka sê heywana ji min re bigurêne, kezebê wa ji min re lazim in. Got axayê min te re malê, sorun nîne, got ez ê vê geşte re şênim, ka ez heta bigurênim, ez hal bikim, got na. Got li ba min bigurêne, kezeb zû ji nava mêşinê kezeba der bixe bide min, eleqê te jê nîne. Dibe hemen cih de sê heywan jê re gurandin, dibe kezebê wa derxistin, got axayê min, got tamam bere çiraq, bere îşçiyê me rajiyê ji te re bêne, got na ez ê rajimê. Ya wê çawa çêbê, te axayê me yî, em ê çawa kezeba dime destê te, got na tê dê destê min. Dibê kezebek da vî destê xwe û ê dî jî da vî destê xwe, ya dî jî xiste arayê de wextê ku meşiya ev her dukê vî alî lev ketin. Çiqa je diveqetênê ama wextê ku dimeşiya û kezeb lev dikevin çê nabê, dibê gote qesab ku yekê bixe devê min de. Yek di vî destî de, yek di vî destî de, yek jî xiste devê wî de, got axayê min eyb e, tê çawa wilo bê? Got na, got tê xê devê min de, ev cezayê min e. Dibe ew kezeb xistiye devê xwe de û yek jî bi vî destê xwe yê rastê, yek jî bi destê çepê girtiye û bi wî şikilî hatiye camiyê, dibe seyda wextê wî di wî halî de dîtiye, goliye gerçekten dêmekî niyeta te xwendin e. Dibe wî însanî bi dest ilim kiriye, ilim xwendiye, dibe bûye alimekî mezin, heta kîtabek heye navê Enwar e, dibe ew kîtab jî wî alimî çêkiriye. Yanî ew axa bûye feqeh, ji feqetiyê bûye alim, piştî ku bûye alim jî dibe ew kîtab nivîsandiye. Wêje ji wilo pêşiyê me gotine, gotiye ku tu dinyayê jî bixwazê ilim bixwêne, Û tu axretê jî bixwazê ilim bixwêne. Ji xwe kîtaba me Quran jî dibê Îqra bîsmî rabbîkellezî xeleq, dibê bi navê wî Rebbê ku te xuliqandiye bi wî navî bixwêne. Yanî di dînê me de îlk ayeta ku nazil bûye gotiye bixwêne, xwe zane bike, xwe bielmêne, yanî sadece ne dînî ilim jî, ilmê dunyayê mesela fizîk e, matematîk e, kîmya ye, yanî ev ilmê ku çiqa hene ku Xwedê Ezze we Celle ji bo xizmeta însan e. Yanî mesela tu di elimê ilmekî tu bi wî ilmî xaniya çêdikî. Tu di elimê ilmekî tu bi wî ilmî tu loxera çêdikî. Tu di elimê ilmekî tu riya axretê şanî însana dê. Însanê musulman gereke xwe bielmênê, gereke zanibê, gereke xwe ji cehaletê xilas bikê. Belkî îro qîmetê te neyê zanîn, ama wextê îhtîyac çêbû mutlaqa ew însan wê êne devê dêriyê te, wê dawa wî ilmî ji te kin, tê bi wî ilmî feydê dê wa jî, tê dê xwe jî. Dibê feqîkek li medresê dixwend, wêje dibê rojekê bi cenabet bû, li berî li meja şeveqê çû hemamê. Je dibê çû li hemamê, ji hemamcî re got, Got wela ez ne paqij im, bi xêra xwe got te hiştibane min serê xwe şûştibana û perê min jî nînin, te bi min re îdare kiribana, dibê hemamcî got na wela bi te re îdare nakim. Yaw ez feqîr me, ez hatime vê de ji xwe re ilim dixwînim, perê min nînin, ez feqîr im. Got wela ilim milim nizanim, got here ji xwe re bişuxle. Çi îşê te heye te hatiye feqetiyê. Here ji xwe re bişuxle dev ji ilim mil berde ilim ji te re ne lazim e. Vêje dibê feqî moralê xera bû, hate camiyê, feqîro lewitiye jî, xwe neşûştiye jî, zivistan e, nikare bi ava cemidî jî xwe bişoyê, dibê gote seydayê xwe got seyda ciyê min xera bike ka çantê min, ez ê ji vê de çim. Ya got çima tê çê, got feqîkî baş î, got hewqasî însankî baş î, çima tê dev ji ilm berdê? Ê got seyda ilmê got Feyda wê ji min re nebe, ez nikarim bi wî ilmî serê xwe bişom. Ez ê çik me ji wî ilmî? Got meyzêne, got ma ker ji gulê çi fêm dike? Yanî gul jî li ba kerê eynî ye û geya jî li balê eynî ye. Yanî teva dixwê ema ew ker qîmetê wê gulê nizanê. Got me hemamcî çi qîmetê te zanê? Çi qîmetê ilim zanê ku zanîbane ji xwe wilo nedikir. Tu biyan bike, tu bixwêne, ev ilim bê tu çi dixwazê wê Xwedê Teala wê ênê pêşiya te û tê bi wî ilmî jî kar key. Dibê seydayê wî îqna kir, bi dest xwendina xwe dewam kir, dibê li wî welatî bû qadî. Yanî bû hakimek, ewil û însan dihatine balê, hukmê wa dibirî weke mehkemê. Dibê rojekê meyzand ku ew hemamcî pîr bûye ya şêwî îlerlemîş bûye va hate mehkemê. Got Seyda got derdekî me heye, got xêr e çi derdê te ye? Got wela ez û pîreka xwe pev ketin, Min ji pîreka xwe re got, Got min got tu bi min re xeber nedê, tu ji min berdayî bê. Heta li mêja sibehê. Heta mela azan bide, eger tu min re xeber nedê, tu ji min berdayî bê. Wî û jinikê qelebalix kirine, şer kirine. Jinikê gotiye ez hew bi te re xeber didim û hew pê re xeber daye. Vêje mêrik aciz bûye gotiye heta li mêja sibehê tu min re xeber nedê, tu ji min berdayî bê. Û va dimeyzênim jinik qerarlî ye min re xeber nadê, dixwaze ku ji min boşanmîş be, xwe ji min berdê, ji ber wilo min re xeber nadê ka çarekê fetwekê ji min re bîne. Dibê wî hakimî got zanê ez kî me? Got kî? Got ew ê got te nehişt ku ez xwe ji cenabetê bişom, ez serê xwe bişom. Ha ez ew im. Te ji min re te got dev ji xwendinê berde, here ji xwe re îşekî bike. Çi îşê te bi xwendinê heye? Bije dibê serê xwe tewande ber xwe, got hakimê min, got seyda, got min efû bike. Yanî ka çarekê ji min re bîne, ez ê çawa ji vê gotina xwe vegerim? Pîreka min ewk nake, bi min re xeber nade, bibe li mêja sibehê wê ji me yê berdan. Dibê wî hakimî got gereka tevqa pere bêne heta ku ez fetwa te bidim. Ê got wellahî ev qa sal ez dişixulim min ancak ew qa pere daye hevdî ma ez bidime vê fetwê. Got wela tu zanî. Got gereka tu wî pereyî bêne ez ê dûvra fetwa te ji te re bêjim. Vêje dibê çaresiz ma çû tiştê ku pê re hebûn heme anîn dane wî hakimî. Tabî hakim Yanî ji bo ku dilê wî bişewitêne ne guhêra jê perê wî, pere jê standin, dibê jê re got, got zanê got çi ye, got beriya li mêja sibehê bi saetekê, got bere muezin werê nêzîkî mala te azan bidê, wî çaxî wê pîrek bi te re ştexilê hê nebûye li mêja sibehê, wî çaxî ew ewka te ew şertê te betal dibê. Wî dibê tabî heta şeveqê û pîreka xwe nerazand, beriya li mêja sibehê dibê kî hat azan li ba mala wa xwend, jinikê jê re got hewa ji te hatime berdan. Dibê kêfa mêrik hat got na wela xanim hê nebûbû li mêja sibehê, got ev oyînek bû me te çê kir, wa te bi min re xeber da, ewa ew mesele jî qepat bû. Wî jî dibê dûv re wî hakimî bakiriyê, Perê wî gerî danê de gotiye mezêne ilim çiqa qîmetlî ye, got hingî te hiştibane ez serê xwe li hemama te bişom, ti jî tî vêga ortaqê ilmê min bê. Vêje ji ber wilo gelê misilmana, însanê misilman gereke daîma ji bo pêşeroja xwe, ji bo geleceka xwe bixwênê, gereke xwe cahil nehêlê, yanî însanê me kîtabekê narajnê, naxwênin, Gereke însan xwe bielimêne, însan rajê kîtabekê bixwêne, xwe zane bike, yanî ehlaqê xwe rast bike, xwe bixe însanekî baş, xeberdana wî xweş be, nazik be, kîbar be. Ê evana bi çi çêdibin? Evana bi xwendinê çêdibin. Gereke însan ji xwe re bixwêne. Dibê pîrekek kurê wê hebû, Ozurlî bû lo pişta wî qambûr bû û gelek uzrê wî hebûn. Dibê diya wî gotiye ku kurê min mêzê tu mezin bibê kes keça xwe nadê te, tu nikarê îşekî bikê, tu nikarê karekî bikê. Ê goya de ez çawa bikim ku kurê mezin rêkê şanî te dim, eger tu biyan bikê wî çaxî wê qîmetê te di nav însana de çêbê, tê di civata de di serê civatê de bê. Ê goya şîreta te çi ye? Got kurê min ji xwe re bixwêne. Got dibê biya diya xwe kiriye, dibê wî însanî xwendiye, dibê li Medînê 20 sala qadîtî kiriye, 20 sal. Însanekî yanî li Medînê qadî bê çiqa ewkî mezin e yanî bûye hakim û li wê derê 20 sala qadîtiya Medînê kiriye bi çi? Bi ilim. Ji ber wilo însanê musulman gereke li qiliq qiyafetê xwe şeklê xwe nemeyzênê, sadece ev nêteliya, gereke ev mêjiyê kî jî bi zanebûnê dagirtî bê. Wextê em mêjiyê xwe bi zanebûnê dagirin, îlla em ê çi bikin, em ê kar bikin, ji wilo pêşiyê me gotina, tu dinyayê jî bixwazê ilim bixwêne, Di axretê jî bixwazê ilim bixwêne. Vêje Xwedê Ezze we Celle me bigerêne ji wa însanê zane, ji wa însanê dirûst, ji wa însanê rast, ji wa însanê. Ku heq û heqîqet daîma ji wa derdikeve, Xwedê me bigerine ji wa însana, Xwedê Ezze we Celle dîn û dunya me xweş bike, hefza me ji agirê cehnemê bike, Xwedê Ezze we Celle ciyê me bixe cennet, Xwedê Ezze we Celle me tev de ef û mexfîret bike, ez silavê xwe ji we re dişênim, Esselamu Aleykum we Rehmetullahî we Berekatuhu.